Ez du roje li vê derê me min du rojeke Kurdê me yên Êzîdî û çayê Şengalê geriyan pîrozbahî hebû diho jî em derketin ser çayê Şengalê. Înan ke min heta nika ne Şengal nas kiriye çil salekî nav huner û çanda milletê Kurda me ez bawerim ki milletê me zêdê wanan jî nas nakin. Va dera mina stargehê parastina milletê me Êzîdiyan e bi hezaran salan fermana herê dawiyê jî bi Daişê dest pê kir. Daîş wexta dibêjin Daîş mîna ke em bibêjin yani aliyê dewleta Tirk da hatiye perwerdekirin. Cara yek emin yani Rojhelata navîn da cara yek emînekî muhallefetekî dewletan hemberî tevgera azadiyê da hemberî fikr û remanê serok apû em bibêjin gerîlla da derdikevin. Salan Rojhelata navîn da ma tevgera azadî ama rojekî muhallefetekî ji xêr ji dewletan dijmintî me ra nekir. Va jî xuya dike ki dewleta Tirk wana perwerde kirin cara yek emîn hezaran salekê tenê pîrozbahî kî yan jî axa pîroz yan jî kultur û çanda ki hezaran salan Êzîdiyan hetan roja îro anîne belê belê. Fermana dawiyê da jî li vê derê qet quwetekî tune nebûn. Lê milletê me yê Êzîdî jî yani hezaran sal yek roja wî heye, xwedayê wî heye, çayê Şengalê heye û jiyana xwe bi xwezayê totem yani derbas kiriye aniye. Aliyê xwe da aliyê çekdarî da jî em bibêjin parastinekî xwe tune nebû. Evê ki bi çek van deran diparîstin jî hemû reviyan çûn. Lê em îro ciyekê li vê derê dimînin bira milletê me jî bibîne. Va dera cara yek emîn gerîlla wexta ki xwe gihîştiye vê derê parastina Êzîdiyê me kirine ava rojî ew roja pîrozeken pîrozbahiya wî jî li vê derê çê dikin û milletê Êzîdî bîna ke em bibêjin yani xweserî mîla demokratîk sistemekî hundirê xwe da ava kiriye hemû em meclisê wanan hinek xwe îdare dike yani hetan roja îro ji bo wî jî dewleta Tirk bi vî jî tenê nemaye îro her bi hustê Kurdistanê da Şengalê da çayê Şengalê da em bibêjin parastina reva li ku derê Rojhelata navîn Kurdistanê da dibe çekê xwe em bêjin kimyevî kartîne. Va li ber çavê dünyayê da kartîne. Belkî ji bo mirovahiyê ek ji bo yani çi bibêjim kultur û çanda mirovahiyê dijmintikî herê mezin e, ahlaksizîkê herê mezin e, rûreşikî herê mezin e. Lê xwe diparêzin feqet lazim e ki hem milletê Kurd li her deverê dünyayê da Avustralya, Amerika, Avrupayê da seferberlikî çekeke çünkü îro ciyekî Êzîdiyê me têda jiyan dikin em bibên çiyayê Şengalê bi hust herema Şengalê erdê Şengalê pîrozbahiya temamî milletê Kurd û temamî Rojhelata navîn û mirovahiyê heva. Ji bo wî jî rasterast jî gerekî şiyar bibin yani tunebûyînê hebûyînê em jiyan dikin. Eğer milletê Kurd her deverê dünyayê da siyasî, sosyal, kültûrî, ahlakî, parastinî, teybetî ciwan yani eger rabin serpiyan ez bawerim ki va axa dibe qiblegahê demokrasiyê.